Dem baş temaşevanên hêja di 24 Hezaranê MSD û Heyet Tensîq Wetaniyê rêkeftinek eşkere kirin. Tê de pênc xalên esasî ku MSD û Heyet Tensîq Wetaniyê li ser li hev kirine. Girîngî û armancên vî rêkeftinê çi ne? Heta niha helwestên ji vî rêkeftinê çi ne ji derve de û ji hundir de? Rê û rêbazên vî rêkeftinê pêkanîna wî dem pêş de wê çawa be? Bandora wî li ser Sûriyê û aloziya Sûriyê û şêwazên çareserî wê çi bin? Em ê giştî vî mijara bi hevseroka MSD Hevala Emîne Omer re nîqaş bikin. Destpêkê em xêrhatina we dikin. Îver baş. Beriya ku em derbasî mijara xwe yê esasî dibin, beriya em derbasî stûdyoyê bibin çend saet êrîşekî pir dijwar ji alî artêşa dagirkeriya Tirk li ser Kobanê hebû, li gundewarên Kobanê. Birîndarê sivîl jî hebûn, yê ambulansê ji nav de. Destpêkê ji bo vî êrîşê hûn çi dibêjin? Yanî em dibêjin dewleta Tirk ji xwe her tim yanî gefê wê û ser roj Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye. Her wiha dixwazê ew di vir riya ve êrîşa de milet bitirsînî her wiha armancê wê ku ve herêman vala bike. Bêguman ji xwe yanî ev tîfaqî çêdibin yanî îro em bêjin civîna Esîtane dawî ya bîstemîn Her wiha di wê civînê de ji xwe gelek xal yê ku tê de lihevkirin hatine xuyakirin. Yanî bi giştî xalê ku tê de li hev dikin yanî ew xal ji bo proja Rêveberiya Xweser e. Yanî çawa vê projê yanî hilweşênin çawa miletê ku di vir de yanî jiyan dikin bê rengê demokratîk û vê projê pêş dixin dixwazin Yanî bi rengekî dijminatî nêzîkatiyê wan a li vê projeya hene. Û ser wî esasê jî ev gefên dewleta Tirk, êrîşên yanî dawî nabin, wê her û her berdewam bin. Dixwest yanî ev demeke dirêj e jî dixwest êrîşeke yanî ser Bakur û Rojhilatê Sûrî yeke leşkerî mezin yanî berfereh dîsa deqina herêm nadagir bike lê em bêjin heta niha jî nikarîbû vî rengê ha Yanî em bêjin civaka navnetewî destûr nedaye ku wê êrîşê rabe. Lê belê ev tehdîdê wê ne û êrîşê wê tek tek jê re ew jî riya teyarê ku miseyerê ku her û her medeniya istihdaf dike ev ev yanî bêjin erê danê de yanî ku yanî dewleta Tirk ve vî uslûbîha ser miletê me bimeşînî. Rastî jî gereka em bêjin civaka navnetewî îda yanî ne vê yanî çawa ne bes heme yanî li Tirka wilo bisekinin yanî bêdeng bimînin her wiha çawa dikin yanî ev siyaseta ne baş ya ku ser vê herêmê û ser miletê herêmê bi giştî dimeşêne gereka helwestê civaka navnetewî hebe yanî helwestê wê ne dextek ser Tirkî werê kirin yanî ev herêm çi tehdîdê wê ser Tirkî heye heta ku siyaseta Tirkî halo bê siyaseta dijminatî li miletê ku di vir de jiyan dike bî rengê ha û taybet jî miletê Kurd yanî îde bes e yanî rastî jî nayê qebûlkirin. Ev helwestê civaka navnetewî nayê qebûlkirin û her wiha daxwazê me jî ew in ku îde vê siyasetê biguharêne. Îde siyaseteke hişk bi rexê Tirka de bi yanî ser Tirka ferz bike. Yanî Tirk çê nabe yanî gorî araf û qewanînê navnetewî yanî cîrantî heye rastî, îhtîrama sînora heye, îhtîrama milete heye, îhtîrama dewlete heye. Lê belê ez dibêjim yanî Tirk weke dewlet, weke hikûmet ev pîvan li cem nînin û ser wî esasê jî ji ber ku dibînê ti helwestê cidî li hemberî wê nayêne danîn ji civaka navnetewî vê siyaseta xwe berdewam dike. Belê. Em werin ser mijara rêkeftinê. Her êrişên dewleta Tirk li ser Sûriyê ji xwe dewam dikin, ti carê nesekine. Lê li hember wî xebatên wê siyasî, diplomasî jî dimeşin. Hewldanên xortkirina eniya opozisyonê hundirîn jî dewam dikin. Di vê çarçoveyê de ev rêkeftina ku 24 mehê bi Heyet Tensîq Wetanî re we îmze kirî û eşkere kirî ji raya giştî re, girîngiya wî çi ye? Yanî rastî jî ev ji xwe rêkeftin weke te anî ser ziman neqebîna Meclisa Sûriya Demokratîk MSD û Heyet Tensîq Wetaniye. Yanî ev nêhdeh roj çêbûn hate îlankirin di Di hemû. Raya giştî de hate elan kirin. Rastî em weke ku em lê dimêzên em bînin gaveke gelekî giring e, gaveke gelekî pêşketî ye. Ji ber ku rewşa ku îro Sûrî tê de jiyan dike yanî ev piştî 12 sal hê yanî em bêjin êşa miletê Sûrî her rojane zêde dibe em bêjin wed'ê Sûrî giştî gihaya rewşeke ku yanî hatiye hilweşandin ji hemû reqî, reqê civakî û reqê aborî û reqê siyasî. Û emeliya siyasî ji xwe hatiye sekinandin û îro ji xwe ev rejîm jî yanî berê xwe nadê ti çareseriya siyasî her û her hê ew zêhniya wî ya berê ye û her û her ji xwe li vê vê demê li xwe dimeyzênê ku ew bi ser ketiye. Ji ber ku dibînê meselen dewletê ku dixwazin pê re eleqata vegerin di riya tetbî'ê re çi dewletê erebî bin çi dewletê weke Tirkiye bin ê herêmî bin. Civîna ku meselen derketiye Esîtana ew encamê wê civînê yanî bi giştî ev rewşa ku heyî îro em bînin giring bû ku ji me re em weke di terefê Sûrî yê muarid yê ku li hundir û ê Sûrî jiyan dikin ku em bigihîna vê rêkeftina ha em bêjin gelekî gaveke gelekî giring bû. Em di vê dema ha de em hêviya didine miletê Sûrî Ku Sûrî bikarin yanî karin bi îrada xwe rastî jî bigihîne îtîfaqa bi hevdû re û bikarin jî helwestê xwe bidine xuyakirin ku li hemberî ev siyasetê ku hene îro helwestê xwe deynin û karin jî bi îrada xwe guhartineke demokratîk Sûrî de ava bikin. Ev ev rêkeftin we di xalê ji xwe pênc xalên esasî pêk tê. We behsa ew ê kiriye di xala xwe yekemîn de dibêjin yanî wê zemînekî ji bo eniyekî niştîmanî demokratîk ê Sûrî berfireh ava bike. Di vê çarçoveyê de xebatê we hene yanî wan ê tenê di asta heyeta tensîq de bimînin lê dem pêş de mumkîn e hinek kutleyên din ê opozisyona hundirîn tevlî vê xebatê bibin. Yanî weke meseda belkî yanî hûn hemû dişopênin meseda ev ne yanî bi demeke dirêj e yanî çend sal çêbûn Yanî xeteke wê heye, xeta ku diyaloga Sûrî-Sûrî bi hemû etrafê Sûrî re yanî vê xetê berdewam dike û rastî jî ji 2018 me dest pê kir piştî kongra sêyemîn ya MSD'ê ya ku 2018 hate derxistin. Î de me civatê xwe yê em bêjin yê diyalogê me dest pê kirin. Ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî me civîn çêkirin. Her û her yê muarada tê de hazir dibûn ji Sûrî, ji hundirwê Sûrî, ji derveyê Sûrî. Piştre em çûne Ewropa jî ew proja me berdewam e û me dît yanî gavne baş tê de têne ava yanî avêtin ji ber ku mijarne gelekî sereke tê de têne nîqaşkirin mijarê ku yanî hemû Sûrî pê yanî çawa dixwazin va mijara nas bikin yanî rewşa Sûriya pêşerojê wê çawa dixwazin nas bikin ew mijar çi ne meselan yanî rewşa Sûrî meselen wê Yanî sîstema Sûriye pêşerojê wê çawa bi? Yanî em bêjin meselen Sûriyeke nenavendî wê meselen yanî destûra Sûrî ya pêşerojê wê çawa çi rengî bê? Ew mafê pêkhatiye hemû wê tê de bi cih bibê meselen yanî mebadiê destûrî wê bi çi rengî bê? Meselen mijara Meselen hewya wetanî yanî mijara ilmanî wê çawa bê mijara demokrasî wê çawa bê ev hemû xal tê de têne nîqaşkirin û ev gelekî baş e ji ber ku kesê ku li hevdu dirûnin ser masekê yanî du roja sê roja û ev na meselen bû weke silsileke berdewam çêbû î de bi diyalogê rastî jî hemû hevdu nas dikî yanî Weke muarada ku demokratîk ya ku li hevdu dirûnin hevdu nas dikin ew pirsgirêkê ku heyîn ew nebawerbûna di nav muaradê de î de hin bi hin yanî namînî bêhtir bawerî çêdibê ji ber ku xal têne zelalkirin têne şîrovekirin mexseda we ya esasî ji va xala çi ye? Tê xuyakirin. Ser wî esas jî em berdewam in rastê jî. Yanî mesedê vî mijarî de meselen berî piştî di mehe dî meha niha wê kongra ji xwe ya em bêjin ya şexsiyat elqî şexsiyat demokratî wê ê derxistin û ev jî meselen ev rêkeftiname bi heyeta tensîqa ew jî yanî berdewamiya wê xetê yanî berî wê na jî me bi Hizbê Îrade Şebiyê re me rêkeftin çêkiribû niha jî heyeta tensîq el weteniyê û her Em ê berdewam bikin. Yanî em dibêjin ev gav gava yekemîn e ji bo karê hevbeş yê yê nav muarada Sûrî de. Yanî hûn zanin muarada Sûrî gelekî parçe bûye. Yanî her û her hê nizanin çi dixwazin. Îro gavê halo tên avakirin yanî û tên avêtin. Çawa muarada Sûrî yê ku meselen belkî li hev jî nedikirin herekê yanî em bêjin nakokî jî nava de hebûn lê belê îro têne ser masê û îro li hevdû jî dikin ev gaveke gelekî giring e tê xuyakirin ku diyaloka Sûrî Sûrî yan jî diyaloka wetenî esas e ku ev hêzê ha rastî jî bigihêne hev ji ber ku ya ku Ji me re armanca me û hemû em bêjin hêzên demokratîk ew e ku em vê pirsgirêka Sûrî em çareser bikin. Em vê êşa miletê Sûrî em em yanî em kêm bikin. Em vê çareserîkê em ji ji vê krîza Sûrî re em deynin. Ev hedefê me yanî yê muarada demokratîk hedefê me bi giştî ev e. Ser wî esasî jî hin bi hin yanî ev gava yekemîn e wê piştre jî gavine dî wê werin. Her wer em dixwazin vê diyalogê diyalogê pêş bixin yanî bi hemû Etrafê Sûrî re ne bes Heyet Tensîq yan di hemû etrafê Sûrî re û di encamê de jî yanî em dixwazin Çawa yani hemû etrafên Sûrî her kî dibe? Kî dibe ji ber ku me gotiye em Heta ku ew îtîlafê ku girêdayî Tirkiye jî nav de Ew jî bes yanî şirût ne wê jî hene. Yanî me mesela weke mesedê weke mesedê me gotiye em diyalogê re ne. Em deriyê deriyê me vekiriye em destê xwe em didine kesê ku diyalogê bixwaze rastî jî kesê wetanî ku bixwaze ku Yanî çareserîke rast ji bo Sûrî bixebitê û bibînê em ware ne yanî. Yanî meselen muarada yê îtîlafê meselen em wek heyet tensîq jî meselen beşekî sereke ye meselen di heyet tefawud de ye di lijne destûrî de ye yanî û îtîlaf jî meselen meselen ne hemû îtîlaf em gerek em bi nefsa eynî mîzanê yanî em wa Nerîna me ser we ew bê. Mesela kesayetin hene di îtîlafê de belkî nerînê we ne xerab bin yanî dixwazin yanî bi helwestina yanî dixwazin xwe nêzîk bikin dixwazin yanî dibînin proja mesela mesedê yanî ewa wê heye yanî xeta wê ya wetanî heye û zelal e û tê naskirin yanî kesayetin li wa den em dikarin diyalog heye jî rastî jî kesayetî hene yanî yê îtîlafê de. Lê belê hemû kesî re em dixwazin îro em diyalogê çê bikin û di armancê de jî hem ji mesedê re jî ev ne dibê yanî mesedê weke projeyeke demokratîk tê qebûlkirin û gavê wê baş hene û îro dixwaze yekrêziya muarada Sûrî bike. Ji ber vê yekê elem jî berê xwe didine mesedê dema îro. Va em hemû kesî re em dibêjin em Em ê diyalogê bikin heya ku ya wê çê bibe ya wê çê nabê. Di alîna de disekinê. Mesela Heyet Tensîq berî du sala me diyalog bi hevdû re çêkir û me teqrîben me li hev jî kir û piştre dîsa me yanî nakokî çêbû me sekinand. Lê belê dîsa niha. Rêkeftinê we çêkirî jî belkî 4-5 meha dewam kir heya we ragihand. Rast e. Yanî ev jî yanî ne bi hesanî tê. Yanî ji ber ku weke min ji te re got serî de hîn jî tirs heye, hîn jî nebawerî kewilo heye yanî Muarade divê zanibê çi dixwazî. Divê yê got diyalogê bikê zanibê tu çi dixwazî terefê tu pê re diyalogê dikê divê zanibê dawî ev diyalog wê çê serî wele na. Yani divê yek cediyet hebê. Ser wî esasê jî ev rêkeftin çêbû rastê jî ji ber ku îro heyet tensîq Yani wa xwest, yani wa diyalog xwest. Yani derba got sekinî, devekê derekê de sekinî bes piştre wa xwest yani Xwestin ew jî mubaderekê bikin yanî weke terefekî muarada Sûrî dawet ji ji me re şiyandin weke mesedê ku em dixwazin diyalogê bikin û me jî yanî esasen ev mebdeî me ye yanî diyalogê me qebûl kir û me got em ê em ê berdewam bikin ka mezin dîsa em ê lev bikin wele na û ser vî esasê jî ev rêkeftin derket ya ku weke te gotî pênc xalê wê sereke Yê ku yanî gelekî kurt yanî me ew kir me gelekî berfereh nekir ji ber ku me nexwest weke tecrîbe berê me re derbas bûyî em gelekî bidine ber xwe were em dîsa bibê nakokî ev xalê sereke ne yê ku îro rastî jî xalê giştî ne em neketine tefasîla de me ser wa li hevdû kir û ez dibêjin gaveke giring e hem ji rexê me jî ji rexê heyetê tensîqê jî. Ew ê kaxezê çawa bide dest we? Taybet mesela we niha behsê kir we got Şam xwe niha di rewşekî serkeftinê de dîne dibîne û diyalogê qebûl nake feqet demê kutleyê we rêkeftin û peymanê we bi hêzên opozisyona hundirîn re zêde be ew ê ser helwestê rejîmê taybet bandorekî neke yanî rejîm mesedê bi tenê be tişteke hinek hêz din hebe çawa ew bandorekî çawa bike? Rast e çiqa yanî rêkeftin çê bibe di navbera yanî muaradê de ekîd wê bandora wê li ser rejîmê wê ne baş bê û rejîm jî wê acizbûn li cem hebê. Û taybet jî ev rêkeftina ku çêbû yanî Heyeta Tensîq li Wetanî wek em gotî te gerek ciha de heye û muarada şer'iyê ye jî yanî û îro li Şamê jî cihê xwe digirin. Fe ser wa jî dext heye rastî. Dexta rejîmê li ser wa jî hebî û rejîm zû bi zû wa tiştî wilo qebûl nake. Fe ev gava yekemîn e rejîm ditirsê yanî ev gav bibê gaveke dî hê meztir hê berfirehtir fe ev na jî xetarî ser rejîmê çê dibê rastê jî belkî helwestê Rejîmê dema pêş de jî mumkin e yanî daxut na li ser heyet tensîq bike yanî ev na ne dûr e yanî ji bo ku qebûl nake va rêkeftinê halo. Ji bo mesedê em heta niha me nikarî bo rastî jî yanî em hundir û em xerq bikin yanî ji ber ku rewşa emnî gelekî hişk e yanî daxilê Sûrî û gelek helwestê me hene yanî hene yanî kesê ku niha em bi ware din û distênin hene bes ne hişkere ne yanî veşartî ne. Ji ber ku rejîm qebûl nake yanî çi rengî hebê qebûl nake me dibîne yanî xetarî ser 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 sîstemê bi giştî yanî ser rejîmê bi giştî ew mecalê nadê fursetê nadê tu kar bike li wê dî yanî qebûl nake zaten qebûl nake teadudiya siyasî li cem rejîmê tune ye ino muaradeke yanî mesedê îro muarade ye. Heyet Tensîq muarade ye. Lê belê tişta ku yanî gelkî baş ino ev her du muaradî hindir û îro pev dûre rêkeftinê çê dikin. Fe ev na jî rastî jî ji rejîmê re xeterî ye. Xeteriyeke mezin e. Rejîm wisa lê dinire. Erê, erê lê dinire belkî helwestê wê na dema pêş de werine xuyakirin jî yanî. Mumkin e em em ne li daxil in bes heyet tensîq li daxil e. Mumkin e yanî dexta rejîmê bêhtir li ser wa hebe. Yanî wa jî ez dibêjim weke Yanî helwestê we jî ez dibêjim baş bûn gorî yanî ev rêkeftina ku me yanî îlan jî kirî ew zanin mixatirê wê jî yanî xeteriya wê çawa li ser wa jî hebe ji ber ku yanî ev mesaje ji rejîmê re em bêjin rejîmeke bi vî rengê ha siyasetê rejîmê bi vî rengê ha ev siyaset ev rejîm dibê nemênê yanî Yanî tiştê ku îro rewşa Sûrî bi giştî sedemê wê sereke siyasetê rejîmê ne. Yanî hişkere em mesajê xwe em digihîne rejîmê. Fe îro yê ku bêhtirî xwe nêzîkî rejîmê ne heyetê tensîq in. Yanî mesedê ji xwe zaten em projekî Sûrî giştî ne lê belê em îro em li bakur û rojhilatê Sûrî ne yanî dimînin. Bes Em bêjin heyetê tensîq îro ew li Şamê ye wê bêhtir heke dextek ser dexta rejîmê hebe wê bêhtir ser wa bîye. Belê. Ew li ser îmaca Mesedê taybet we got yanî xuya dike diyar e yanî ev çend sal e li ser Mesedê û ser projeya Rêveberiya Xweser giştî reşkirinek heye. Dixwazin rengekî wisa netewî wekû ku tenê kurdî ye ama bi lihevkirina bi heyet tensîq re herhal wê hinek tişt biguherin, hinek nêrîn biguherin. Ev ê bandorekî çawa bike? Yanî rastî her pênc xal yanî wextê ku yek xweşik wa bixwînî û şîrove bikî ev bersiva yanî hemû em bêjin ev îtîhamatî ku li ser rêveberiya xweser li ser mesedê ku dihatine kirin heta dema îro jî ji xwe dawiya wê jî ji xwe em bêjin esîtana bû çawa beyana wa ya xîtamî eynen no em meselen rêveberiya xweser projeka înfîsalî ye yanî Divê nemênê yanî û her wer ew yanî em bêjin xêr û bêrê Sûrî têne dizîn û ew destê xwe danîne ser û Amerîka dixwazê di riya yanî Kurda de dixwazê dewleteke Kurda ava bike yanî ev hemû em bêjim her pênc xal bersivê van yanî Yê ku îro di Esîtane de hatine xuyakirin û hatine ragihandin yanî ev 20 civînê Esîtane çêdibin. Rastî jî her 20 civîna de jî ev mijar heye yanî. Yanî xalê wê hatine belîkirin. Ser vî esasî jî yanî wê helwestê wana xerab in yanî em nabêjin inu wilo derbas dibe belkî tiştekî nakin. Na Esîtane gelekî tiştê xerab kirin Sûrî de yanî Esîtane em bêjin dijî Berjewendiyê gelê Sûrî bû. Yanî ji dema ku Esîtane derket heta ana çawa yanî Esîtane zaten Sûrî parçe kir. Esîtane guhartina demografîk çêkir. Esîtane koçberî çêkir. Esîtane yanî berjewendiyên ve her sê hêzê ha em bêjin Tirk û Rûs û Îraniya îro ji bo berjewendiyê wa ev ev em bêjin ev mesarî Esîtane hatiye derketin. Ser wî esasê jî yanî ji xwe wê dev bavêjine projeya Rêveberiya Xweser bi hev dûre ji ber ku dibînin projeyeke demokratîk di vê herêmê de hemberî projeyê wa yê teqsîmê hemberî projeyê wa yê ku guhartina demografîk derdikevî ser wî esasê jî wê berjewendî xwe berdewam bikin. Lê belê di vê rakeftinê de yanî bi hêzeke muarada Sûrî re Heyet Tensîq Wetaniyê yanî. Ew jî dîroka wê heye yanî weke hêzeke siyasî rastî jî di terefê Sûrî de me da xuyakirin ino ev hemû tişt ne rast in yanî tiştê ku hûn dibêjin ne rast in. Dixala yanî Duemîn de me got ino MSD û Heyeta Tensîq dibêjin yanî em guhartineke demokratîk Sûrî re ser esasê yekîtiya erda Sûrî yanî em divê muhafazê ser yekîtiya erda Sûrî bi em em ti carî meşrûê me ne înfîsarî ne bilakis em di hundirwê Sûrî de ne em dibêjin çênabê Sûrî parçe bibê Ve em dibêjin hemû xêratê Sûrî, xêr û bêrê Sûrî, ji gelê Sûrî re bi timametiyê li hemû herêmê Sûrî, li hemû cografya Sûrî bi giştî. Ve em ve tiştê her û hemû em dibêjin divê riha binemênê, divê hemû hêzên beyanîn derkevin, ji Sûrî derkevin, divê emeliya siyasî çêbibe, divê dewleteke Sûriya demokratîk were avakirin, divê mafê hemû pêkhatiya destûra Sûriya demokratîk de çêbibe. Yanî gelek mijar rastî jî tê de hene. We di xala duyemîn de we wisa pênase kiriye destûra Sûriyeyê pêşerojê. We mijarê destûrê nîqaş kiriye. Yani destûrekî çawa be? Na hê me ev yanî xetê pehnin yanî xetê em bêjin yê giştî ne. Sernavên sereke. Yanî niha jî meselen Dema pêş de, demeke nêzîk yanî hê maye yanî rastî jî pênc xalê sereke ne wek em gotî bi giştî hatine em neketina tefasîla de na pelkeke dî wê werî hazir kirin mese divê wê pelkê hazir bikê. Ew demekî dûr e demekî nêz e? Na na gelekî nêzîk e gelekî nêzîk e yanî îro yanî îro têkilî di qebîna me de çêbûn em û heyet tensîq di geleke demeke nêzîk de em rûnin em wê pelka dî jî hazir bikin. Yanî wek em got mesedê wê wê hazir bike heke meselen tiştin hene di vê pelka yekemîn de çê nebûn yanî ji ber ku me gelekî kurt ew bû yanî lê belê pelka dî wê bêhtir tefsîl wê tê de êne zikirkirin wê tê de êne xuyakirin mijarê ku kêmasî di vê pelkê de hebûn wê pelka dî de wê wê êne danîn wê êne xuyakirin jî û mijara destûrê mijara nenavendiyê bêhtir wê mufesel ê mijara meselen Qediya Kurdî mijarê gelek gelek tişt wê tê de êne xuya kirin yanî tiştê ku di vir de tune bûn wê pelka dî de ekîd wê tê de êne diyarkirin û zelalkirin û bi rengekî yanî tefsîlî wê êne xuya kirin. Belê. Ez dîsa derbarê vê ewê de bipirsim derbarê ev wesîqê de mekanîzma eliyetê tetbîqê wî ew ê çawa bin? Yanî ji xwe du komît hene, ji rexê me jî komîtek heye bi pênc hevalê me tê de ne û ji rexê wa jî komîta we heye. Ji xwe em bêjin beşa yekemîn ev bû ragihandina vê rêkeftinê bû. Niha beşê duyemîn civînek gerek va roja çêbibê di navbera her du Komîta de belkî hineke ne hem tevlî komîta bikin, belkî ew hineka ne tevlî bikin. Yanî bu merhela duyemîn yanî. Di wê merhelê de ji xwe ev pelkeha wê ê hazir kirin. Û piştî wê nare jî îda wê îtîfaq ê ser aliya pêkanîna vê rêkeftinê yanî mesela wê karê me yê hevbeş wê bi çi rengî bê? Em dixwazin rexê emelî de wê çawa bê? Em gavê yekemîn wê çi bin? Meselen mijarê ku helwestê me yek bin, meselen mijarna bûyerin çêbibin, divê helwestê me yek bin, beyana bi hevdû re em derxînin, meselen bi hevdû re em diyalogê bi teref nedî re em çêbikin. Îda ew aliye wê ê xuyakirin di va rojê pêşiya me de ku piştî her du endamê komîte li hevdû rûnin, wê ê naskirin, wê ê zelalkirin û dema pêş de dîsa yanî wê gav êne xuyakirin. Ve di partî nava me de hinek têbiniyên wana hebûn. We gotibû demê pêş de em ê bi wana rûnin qasî em dişopînin. Ev partî têbinî wana çi bûn? Bi wana rûniştin eger bi wana rûniştin encamê çawa derketin? Erê em wan re rûniştin rastî jî me yanî me xwest em li wa guhdar bikin û heker Yanî rexnê wa hebin, heke pêşniyarê wa hebin, nerînê wa yê cida hebin, rastî jî me li wa guhdar kir. Yanî partiyên Mesedê yanî beşê sereke yê Mesedê ne yanî Mesedê pêkhatiyê Mesedê ne yanî giring e ji me re nerînê wa û pêşniyarê wa û hema di hemên demê de jî rexnê wan jî heke hebin. Lê belê bi giştî yanî bi giştî ew Temametî bi vê rêkeftinê re ne bi her pênc xalê sereke ku hatine xuyakirin. Lê belê ew mesela partî digotin gereke bêhtirî xwe yanî dagirtî bê yanî hindik bûn pênc xal. Yanî xalê gotê de zikirkirin hate zikirkirin bê pênc xal hindik bû gereke hin berferehtir bane. Mesela mijara qediya kurdî, mijara. Yanî dagirkirinê yanî mijarna vî rengî ha yanî ema ew nav xwe yanî bi vê rêkeftinê re ne û ew jî dibêjin gaveke gelekî giring e. Me bi hevdû re yani me nîqaş kir me got hê pelikeke dî heye me xelas nekir yanî hê ev destpêka kar e rastî jî û yanî ew yanî heta ew ne beyan jî derxistibûn yanî xwendinek ser vê rêkeftinê derxistibûn ne beyan jî bû em bêjin. Bes yanî ew bû digot meselen gereka yanî berî ku wede bana ragihandinê yanî nerîna me jî hatibane kirin. Mumkin e di wir de dirxê tenzîmî de belkî şaşîtî hebûn. Rastî jî yanî rewşa emnî jî ne ew rewş bû berî yanî berî hem em em vê yanî wesîqê em bidine ragihandinê gelekî rewşa emnî ne baş bû yanî me nikarîbû em civîneke acil jî çêkin ji bo partiya em bara Yanî naveroka vê rêkeftinê em bi wara nîqaş bikin û her wiha yanî ecele hebû yanî me dixwest em zû xelas bikin rastê jî ji ber wê yekê me ew derfet çê nebû û me yanî ew tiştekî ew nîne min ha yanî me gotiye ev tiştê ku mulahezatê ku heyî nerînê wayî ku heyî em ê berçav bigirin û yanî gava duyemîn de em ê dîsa Mumkin e hinek ji partiya jî em tevlî komîtê jî bikin yanî. Û her wiha jî îde dema pêş de jî çi hebê jî min bi hevdu re nîqaş bikin berî ku encama dawî em derxin. Pozisyona Qesedê di vê hevpeymanê de çawa be? Yanî hinek kes dipirsin wê Qesedê li ku derê? Eger ku ev pênc xal pêk werin Qesedê li ku derê? Yanî mişkile di vir de ye yanî pênc xal ne mana wê tiştekî dî nema. Ev pênc xalî me goyê giştî ne bes hê yanî ne manayî inu me lev nekiriye. Yanî em bêjin rêkeftina berî ane ya me û heyet tensîq. Yanî teqrîba 12 13 xal bûn yanî. Mijar gelek bûn yanî mijara qediya Kurdî, mijara mafê pêkhatiya, mijara qesedî. Rastî jî heyet tensîq ji berê de yanî ji destpêka tesîsa heyet tensîq ji 2011 ve Yanî ew bi qediya kurdî re ne yanî di wesaîqê wa de yanî çi belgê wa heye bêjin qediya sereke qediya kurdî qediyeke wetaniya Sûrî ye vê çareseriya wê jî çareseriyeke yanî wetanî bê yanî û mafê kurda jî destûra Sûrî de hebê yanî ev di belgê wa de heye qeydkiriye yanî. Ji bo wê qesede jî dema berê wextê me bi war nîqaş kir ey îtîrada wa nebû ser jî Yanî erê dikirin ino qeseda dema pêş de weke hêzeke wetanî ya hêzeke Sûrî ye yanî gelekî rastî jî gelekî tedhiyat dan heta ku parastina Sûrî dike yanî komê çeta DAIŞ'ê yanî gereka dema pêş de îde xisûsiyeke qesedê hebî. Ev na jî me yanî bi eynî bi mijareke sereke jî me danîbû. Xisûsiya wê jî dema pêş de belkî tevlî cêşê Sûrî bibî qesede. Û ev na jî muwafiq in ser wê ne. Xisûsiyeke çawa? Yanî yanî qesedê bi xwe ev yanî daxwaza qesedê ye. Û dema pêş de meselen hem xisûsiya wê hebe wê herêmê xwe jî biparêzî û hem jî wê cêşê Sûrî yê wetenî de be yanî ji ber ku qesedê Sûrî ne yanî. Yanî hêzeke Sûrî ye. Fe ev na jî yanî ebeden îtîrada we ser nîne û pêre ne jî yanî heta belkî di di mu'temerê sehafî de jî roja çêbûyî ev pirs ji xwe ji muneseqê wayê giştî re ji Hesen Ebdulezîm hate kirin weke pirsekî yani ser mijara qediya Kurdî û ser mijara qesedê û gelekî yanî bi rengekî yani îcabî bersiv da got em pêre ne û em yanî qesedî ji xwe hêzeke Sûrî ye û dema pêşê bibê cizekî ji cêşê Sûrî û hem jî qediya Kurdî qediyeke sereke ye divê çareserîke tendurê Sûrî de çareserîke demokratîk werê jê re werê danîn yanî ev na jî rastî jî û di belgeyê wa de jî wilo heye û her yanî heta li mesedê bi xwe de jî yanî niha mesedê yanî bêhtirî nîvê pêkhatê mesedê partiya Kurd in. Yanî qediya Kurdî mesedê qediya sereke ye. Di hemû belgeyê me de mesedê qediya Kurdî xala wê ya sereke heye. Ew qediya me ya qediya qediyeke wetenî ye û yanî çareserî jêr divê ya heta ku çareserî jêr newê danî pirsgirêka Sûrî jî çareser nabî. Fe ev em her du teref ev na yanî tiştê cem me ev na xalê sereke ne yanî tu wa zikir bikî zikir nekî ev hene. Wan mijarê mijarê nenavendîbûna Sûriyê jî xwedî heman fikir in. Mesela gelek şîroveyên nenavendîbûnê hene, işte hinek qanûna 107 yê rejîmê ye û hinek her navend nenavendîbûnekî coğrafî her yek tiştek. Wan heyê te tensîq xwedî heman fikir in di mijarê nenavendîbûnê de. Çawa ji xwe xaleke sereke bû yanî belkî yanî ev danûstandina me ya pênc meha zêdeyî pênc meha jî ser xala nenavendiyê bi rastî. Yanî tirs heye yanî em bêjin muarada erebî carî tirs bawa heye yanî nenavendiyê jî wilo difikirin parçebûn e. Weke çawa li federaliyê difikirin federalî jî yanî gotineke latînî ye tu werî erebî dibêjî îtîhad yanî ne ne parçebûn e bilakis kom bûne. Nenavendiyê jî wilo yanî ew dikin. Nenavendî dibêjin mesela wextê bêjin nenavendiya siyasî mana wê dîsa parçebûn e. Yanî mişkilek li cem wan heye rastî jî bi zihniya wan ve girêdayî ye. Fe gelekî me dawistand me got heger nenavendî tune bê tê de rastî jî dîsa em ev yanî ev ev diyalog jî dîsa bi ser nakevî. Fe em weke mesedê me israr kir êno nenavendî hebê lê belê me got ber nenavendî di rengê xwe yê mutleq de bê. Em nîşan nadin niha şeklê wî. Niha di pelka duyemîn de em ê nîşan bidin. Yanî niha belkî di pelkê de heye êno nenavendiya siyasî wilo hatiye zikirkirin. Ez dibêjim siyasî û îdarî tiştekî wilo hatiye zikirkirin. Lê belê me coğrafî, siyasî û coğrafî hatiye zikirkirin. Me bi vî îtarê wê hê me nîqaş nekiriye. Niha me wilo tefiq em tefiqî ne bes hê me nîqaş nekiriye. Yanî wê çi rengî bê mumkin e yanî dîsa diyalog çê bibê ser vî mijare ha. Belkî bibê mijareke xîlafî ka mezen ew çawa dixwaze mumkin e destpêkê wana meselen digo îdarî. Me qebûl nekir yanî navendiya îdarî em qebûl nakin. Vegerin qirna 107. Yani bes niha ew jî dixwazin vê diyalogê rastî serkeftî bikin yanî cara duyemîn e fe ew jî îda wa ji wê xalê ew vegerhan yanî weke me çêbû yanî me got ber navendî nebê em qebûl nabê yanî fe niha merhela duyemîn de wê ê xuya kirin yanî navendî jî wê şekilê wê ê xuya kirin em çi dixwazin yanî Mumkin e em tiştekî neh derxine bes ne navendî Sûrî hemû yanî muttefiqa îro muarada hemû kes muttefiqa inu Sûriya pêşerojê wê sîstema wê ne navendî be. Fe evna gelekî giring e yanî demê pêş de wê ê zelal kirin. Belê. Ev qasî deh 12 roj e ev rêkeftin hatiye ragihandin. Heta niha bertekên ya di helwestê derketinê ji bo vê rêkeftinê çi ne? Hundir û derve jî. Wala yani gorî me şopand yanî ser ragihandinê gelek helwest hebûn rastî jî. Hinek kesayetin bûn, hin jê em bêjin siyasetmedar bûn, hin jê em bêjin sehafî bûn, îlamî bûn. Yanî gelek helwest hebûn rastî jî. Yanî çi tu çi gavî bavêjî her wiha hine jî pêre ne û hin jî ne pêre ne. Ev rêkeftin weke yanî rastî jî ewa wê hebû. Yani seda wê hebû. Yani meselen MSD û Heyet Tensîq yani cihetna jev dûr bûn îro li hevdu civiyan û rakeftinek çêkirin rastî jî Heyet Tensîq ne hesaniye yani ne em bêjin terefekî muarade gelekî gulu hesane û ew ew xwe dibînê mesela beşekî sereke ye di muarada Sûrî de. Fe hebûn gelek em bêjin Nivîsê goser hebûn, em bêjin yanî yê îcabî jî hebûn, ê selbî jî hebûn. Bêhtirî xwe yê îcabî bûn rastî jî. Dibînin ino gaveke halo ev rêkeftina hat navbera du terefa de yanî gelekî baş e. Gaveke dema pêş de wê encamê wê baş bê û dixwazin yanî destpêka îro destpêka karekî hevbeş navbera du terefê Sûrî de ne, yê muarada Sûrî ne û ser erda Sûrî ne û xalê got ser li ser hev yanî tê de hate Yanî îtîfaq ser wa çêbûye pênc xalî gelekî sereke ne yanî yanî pêşeroja Sûrî tê xuyakirin rastê jî wê bi çi rengî bê û her wiha jî hemû em bêjin dijî rejîma ku hey yanî siyaseta rejîmê fe gelek pêre bûn rastê jî û yanî dibînin gaveke baş e û dibînin gereke berdewam bibî. Ema yê ku meselen nerînê dî meselen hinek jê nerînê tek tek bûn ino çima meselen qadiya kurdî netê de ya çima mijara Efrînê netê de ya çima yanî ev yanî yê tek tek bûn ez dibêjim ne ew helwestê gulo gerek em ho ne bi atifî herê meselen mijareke halo rêkeftineke yek insan ne atifî bî bi siyaset Yek mêjiyê siyasî bixwînî û naverokayê şîrove bikî û heya ku îde çi rexn jî ser hebin bi rengekî mewdûî bena bê rexnê xwe bêje. Ema ew êrîşê wî rengê heke inu mesedê nabînin inu inu çima qediya kurdî tê dinîne çima weke da xuyakirin yanî Zêdeyî nîvê pêkhatiyê Mesedê Kurd in yanî yanî ne maqûl e inu ev tiştê halo yanî Mesedê ji bîr bike yan jî. Çênabê hebin yan jî meqseda na ev tiştê hanîne û dema pêş wê ê xuyakirin ev hemû tişt wê neyê xuyakirin. Yek ji xala we behsê derketina hêzên biyanî dikirin. Ev di kijan şert û merca de pêkan in di Sûrî de mumkîn in? Yanî gava mesela emeliya siyasî rastî jî dest pê bike û hemû etrafê Sûrî yê muaredî tê de hazir bibin yanî kesek dûr nekeve yanî weke Ev ev 12 sal e meselen em bêjin mesede rêveberiya xweser ji ber ku vîto heye em hazir nabin û ser wî esasê jî ev emeliya siyasî tu carî çênabî. Wextê ku terefek nehazir bî û ew teref sereke bî yanî tu carî ev emelî yanî bi ser nakevî wê seqet e. Û ser vî esasê jî gava ku îro gorî xalê ku tê de hatî zikirkirin in û xala sereke divê hemû muarada Sûrî Tev de bi hevdû re lev kom bibin û pêşeroja Sûrî nîqaş bikin û ser wî esasî jî yanî emeliya siyasî dest pê bike û îde gavê wê tên wextê ku emeliya siyasî dest pê bikir ji xwe esasen wê merhela întîqalî çêbibe wê mufawedat bi rejîmê re çêbibin wê şeklê Sûriya pêşerojê wê ê xuya kirin wê meselen gelek xalê wê destpêke hene divê zemînê wê hazir bike meselen Zemînê wê dihazir kî heta koçbera tivegerênê, heya got muesesatê dewletê careke dît wa pêş bixê, yanî kesê di hepsiya de di hepsiya diberdê, meselen irhab nemênê, ev guhartina demografîk werê sekinandin, yanî dewleteke demokratîk ti ava bikî û hingî jî yanî ez dibêjim hêzê beyanî gereke nemênin yanî. Karê wa li vir namîne. Wextê ku çareserî çêbû karê wa li vir namîne. Zaten em dibêjin çareseriya siyasî yanî em ti carî ne bi çareseriya leşkerî ne ya ku îro rejîma Sûrî û hevalbendê wê na her û her rexî eskerî didine pêş. Ji ber vê yekê îro Sûrî ji xwe berê wê li xira kirinê. Yanî xera bûye tiştek tê de nemaye. Fe gereka wextê ku Sûrî li Sûriya li hevdû kir û ev yanî dewleta xwe guhartineke demokratîk çêkirin zaten ev hêzî ha ti karî wa Sûrî de namênî. Belê. Ma behsê civîna komxebatê wey berê jî çêbûn ji bo işte kongreya kesayetin û hêzên demokratîk we got meha niha de çêbibe. Ev rêkeftinê wey yani hewldanê we ji wî kongrê ji xwe navê wî xwe ye hêz û kesayetin demokratîk li ciyek bin siwanek de bicivin. Ev rêkeftinê hanê bi bi heyet tensîq re çêbûye. Ew rêyekî cudatir e, pêvajoyê yani çawa ye bêjim mesarekî nû ye yani lê hevdu temam dikin. Na yani ne cuda ye tu carî yani ev diyaloga Sûrî Sûrî bi hevdu re em diyalog yani heyet tensîq e yani wê mesela dema pêş de wê Hinek heye yanî em gelek cîhata re em diyalogê de ne. Bes hinek jî yanî em digihine encamê hinek jî hê hê berdewam e diyalog. Dever nada em sekinin yanî dever nada çê nabê em lavdû nakin. Lê belê nefsa mijarê ye. Yanî meselen mu'temer niha di meha niha de ye. İnşallah vê neqlê nema tecîl dibê wê di meha niha de çê bibê. Niha haziriyê wê têne kirin belgeyê xwe niha çê dikin komîte amadekar Yanî nava wana qeyd dike kesê ku hazir bibe ji xwe ew jî bin rayeta civaka navnetewî de yanî hazir dibin yanî îro Amerîkî lê hazir dibin, Fransî hazir dibin, Swêdî hazir dibin, Brîtanî lê hazir dibin. Fe ev jî yanî xurtbûneke wextê ku tu dibînê yanî cihetek te diraqibêne yanî tu çi karî dikî û her û her jî em bêjin weke ciheteke Şopênê ew jî yanî hêzekê didê vî kongreyê ha got serkeftî bibî. Ew tecîla wê jî rastê jî her tim jî ya tatîl heye meselen civîn carna çêdibin fe dibê sedem ku tê tecîlkirin vê neqlê yanî wê çê bibê mu'temer. Wê hineke her tim jî yanî her civîna ku çêdibê hineke ne tevlî dibin yanî yanî ji destpêka em bêjin Yanî ve hevdîtinê ku ji bo diyaloga Sûrî Sûrî yanî em gelek yanî hêz û kesayetê serbixwe tevlî dibin yanî berdewam e. Fe di encamê de yanî gereke yanî tiştê ku yanî hazirkirina ku jê re çêdibê em naxwazin weke kongrekê yanî wilo çêbibê bê encam bibê gereke encama wê jî xurt bê yanî ka wê çi tehaluf mesen tehaluf bê yan jî Cismekî siyasî yê nih bê gereke ew bandora wê dema pêş de îde hebe yanî. Fe ser vî esasê jî em gelekî heta. Etrafê gotê de meselen em bêjin komîte amadekar em gelekî ser kar û xebat dikin deqena bi hêza wî hebî. Dema pêş de yanî bi encam bî rastî jî. Ya muhim e ku bi encam bî û dora wê ne rolek gelekî mezin pêşeroja Sûrî de bilîzî. Hevala Emîne ez vey bipirsim di heftê eyarê de şixa Sûriye vegerandin komkara Erebî, Cema Erebî. Ti têklî we yani şixa vegera Sûrî jî ne belaş bû. Wana jî projeyekî wana hebû. Çend du roj sê roj berê Eymen Safedî jî li vi derê bû, wezîrê derve yê Urdunê. Xuya dike ew jî projeyek heye li hem aliyekê Estana ye, aliyekê ev xeta erebî ye gav li hember gavekî. Ti têkilî we bi hêzên erebî re çêbûn welatên erebî ji bo vî rêkeftinê ya de ji bo şeklê çareseriya aloziya Sûrî? Yanî Elaqetê me hene yanî têkiliyê me hene meselen Misrê hene yanî ofîsa me li Misrê heye meselen li Iraqê heye yanî li Urdun têkiliyê me hene. Lê belê ne ew têkilî yanî dewletê Erebî îro berê xwe didine Şamê rastê jî yanî berê xwe didine rejîmê. Weke te got jî yanî îro berjewendiyê wa jî hene ku bi rejîmê re ev mijara têkiliyê xwe serkeftî bikin. Ji ber ku Dewletê Erebî jî rastî ji pirsgirêka Sûrî gelekî ewa jî tehde xwar. Em bêjin meselen Urdun û Libnan meselen ev dewlet gelek meselen lacî Sûrî li wa hene. Zehmetiyê wa jî hene ne ew dewletê em bêjin ew jî dewletine feqîr in yanî ne ew dewletê ku karibin Evî barî rakin. Mijara duyemîn mewdûa muxederat e. Yanî gelekî rastî jî bandoreke gelekî xirab ser va dewleta dikê. Heta Urdun jî yanî berî niha ji guheka yanî rejîm xwe nedê ber çareseriyê heta wa yanî îstihdaf li erdê Sûrî de wa bi xwe kir yanî. Yanî ev îsabatê meselenî ku ticareta muxederata dikin. Fe helwestê ereba vî rengî hene ji ber ku nema karin. Lê belê heta niha jî rejîmê rastî jî ne xwe nedaye ber ti gave yanî xwe nedaye ber ti gave. Çê dibin yanî diyalog bi rejîmê re çê dibin, ziyaret çê dibin lê belê hê ti carî encam derneketiye yanî rejîm xwe nadê ber çareseriyê hîn jî dibînê ew yanî heta niha jî ji ber ku wextê ku ez berê xwe dime terefekî û ez dixwazim eleqa te vekim fe ew terefê dî jî xwe giran dike yanî mana wê na yanî Bandora me heye û hêza me heye û fe heta niha jî rejîm ew zihniya wî ye rastê jî û ez bawer dikim yanî wê yanî wê rejîm jî guhartina çê nekê yani tenazulata nakê û ev helwestê ereba jî heta cihekî wê bisekinê jî yanî yanî heta niha jî hewldanê wa hene lê belê tiştek çê nebû yanî tiştekî encam nebûye yanî و hem bi rexê dî ve jî yanî rexê Tirka jî eynî wilo ya yani bîne dexta Rûsa dixwazin rejîm yanî ew Tirka vegerine eleqatê wa weke berê vegerin lê belê ew jî gelekî zehmet e û yanî pêşiya wê ne zehmetî hene zû bi zû çê nabê. Fe yanî têkiliyê me hene rastî bi erebe re. Yanî lê belê meselen niha Tirk her û her Tirk jî mudaxela Mudaxela dike meselen berê Misrê re gelekî eleqetê me xweş bû û me got yanî ofîsa me jî li wir e bes deverê de wextê ku Tirk eleqatê xwe divegerînî meselen bi Misrê re bandora wê ser me çêdibî. Meselen bi Siûdiyê û bi Îmarat wara têkiliyê xwe çêdikê bandora wê ser me çêdibî. Ev nav yanî muekked e. Lê belê em meselen em mesaca ji wan rê dikin yanî em dixwazin alîkarî Yanî helwestê me yê çareseriyê hene û em em bêjin yanî tiştê pirsgirêkê li cem wan meselen mijara koçbera em karin ber alîkar bin mijara yanî muxederata yanî em karin weke çawa yanî ya irhabê me gelekî alîkar bin em va mijara jî karin alîkar bin. Lê belê ew îstîcabe tune yê rastê jî. Yani ji ber ku yani bêhtirî xwe berê xwe didine rexê dî. Heta me jî got yani heta mijara tetbîê jî weke mesedê jî me got em yani mijar bera çê bibê bes bi şert inu yani ne bes hûn bi rejîmê re tetbîê çê bikin. Hemû yani hêzê li ser erda Sûrî yani mesela va rêveberiya xwe ser jî heye va mesedê jî heye yani. Piştre yani ne tenê rejîm e yani û divê meselen hûn jî gorî Biryara navnetewî 2254 yanî çareserîke siyasî gorî vî biryarê werê dîtin. Ji bo ku em mesleheta miletê Sûrî dixwazin ne mesleheta rejîmê îro em eleqeta bi rejîmê re bikin da em rejîmê xurt bikin yan jî na. Fa ser wî esasî rastî jî çi pêşketin çênabin têkiliye de. Em helwestê me hene bes çênabin. Dema me borî di yek deqeyê de ji bo ku ev pêvajo bi ser bikeve peyamê we banga we ji bo hêzên siyasî di hundir Bakur Rojhilatê Sûrî û giştî Sûrî de çi ye? Ne ji bo giştî Sûrî rastî jî yanî her û her ji xwe mesajê me ji hemû hêzên siyasî re yanî îro gereka heke nakokî jî hebin navbera ve hêzên siyasî de rastî jî dem tê guhartin îro merhaleke nû e hûn dibînin yanî tişt weke xwe namînin guhartin çê dibin yanî li hevîr dorê me guhartin çê dibin yanî mijara rejîmê ti ew gav tune ne ku rejîm werê guhartin ji ber vê yekê gereka Îda ev hêzên siyasî rastî jî çareseriyê bigerin. Gerek e li hevdû rûnin, diyalogê bi hevdû re bikin. Bira yanî yanî ew ke dibêjin nerînî me cide bin, belkî em dever ne xal nedem li hevdû nakin lê belê gerek em li hevdû rûnin, gerek em bêhtir helwestê xwe deynin û çi çi rêkeftinê got çêbibin rastî jî ji bo Miletê Sûrî ye. Ji bo got miletê Sûrî ji vê rewşa wî newtî wî xelas bike. Fa em bengeweziya me ji hemû hêzên Sûrî re înû îde ber baweriya we bi hevdû hebe yanî diyalogê bi hevdû re bikin wa mijara mijarê nakokiyê sererast bikin bi diyalogê wê sererast bibin û her û her jî gereke wan pêş bixin diyalogên pêş bixin ji ber ku Rastî jî dem wilo dixwazî. Ji bo em Sûriyê em yanî ji vê rewşa em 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 derxînin ji vê rewşa ku rastî jî gelekî xirab e. Got ne ku Sûrî bê yanî miletê Sûrî hêzên siyasî Sûrî bi xwe yanî bixebitin û çareseriyê bigerin rastî jî yanî civaka navnetewî bêhna wan gelekî ferh e yanî ew berjewendiyê wan cuda ne. Ser wî esasî em hêvî ne ku Berê xwe bidine diyalogê û hemû hêz û cebheke xweş ya muaradê çê bikin, deqene guhartineke demokratîk ya cedî çê bikin ji Sûrî re. Hevseroka Meclisa Sûriya Demokratîk Heval Emîne Amer em spasî we dikin. Gelekî spas ji bo we jî. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihîştine dawiya bernameyê xwe. Şev baş.